Fewziye Ebdulxenî jineke Kurd e, ji Kobanê ye. Lê li vê derê li Hewlêrê dimîne, naxwaze li mal bê kar bimîne û ji xwe re xeman çêbike. Dema ku li bi tenê dimîne çi dike? Çêkirina tevnan radibe yan jî tevnê dijenîne. Jina tevincen eger zîrek be tevnan bi neqşên gelekî ciwan çêdike. Ew bi xwe li Kobanê li ber destên kê fêrî tevinjenînê bûye? Li ber destên ermenan fêr bûye. Hûn dizanin ermen di pîşesaziyê de gelekî zîrek in. Fewziye dibêje di dema ciwaniyê de Pêwîst bû jinek zanibe tevnan çêbike. Yanî mesela di dema ciwaniya xwe de dibêje niha emrê wê, temenê wê nêzîkî 60 û nêzîkî 56, 57 sal in lê dibêje dema ku ez ciwan bûm jina keçika yan jî jina ku tevn nizaniba yanî nizaniba tevnê çêbike ew jin weke kêmasiyekê jê re dihate dîtin digotin filan kes nizanê tevnê çêbike. Peyamnêra me Helebçe Sadûn çû serdana Fewziye. Ew behsa cureyên xalîçeyan dike ku bi tevnan têne çêkirin. Behsa çawaniya çêkirina tevnan dike. Navê min Fewziye Ebdulxenî ye. Ez ji gundê Helincê me. Temenê min 5 sal bû ez çûm li Kobanê rûniştim. 10 sal bû min diya min gotê tevnê bike min tevn kir. Min tevn kirin heta emrê 21 salê ez bûme bûk çûme cem bavî tekoşîn çûme gundê Qûmlixê. Bavî tekoşîn istazê mektebê bû muhamlixî jî dixwend di ber re muhamlixî jî dixwend. Em rabûn çûne Efrînê. Em çûne Efrînê, em 18 sala li Efrînê man. Em 2013 teve malbata xwe, teve zarê xwe, mala xwe, kulfetê xwe em hatine Hewlêrê û em li Hewlêrê dimînin. Herî dirist me dibire ba Agopî Boyaxçî. Agopê Boyaxçî mesîhî bû. Cîranê me bû jî ew. Ji me re ew dikir, ji me re boyax dikir, me dianî, me kiribû telaş, me dibire cem Agop. Me telaş çêdikirin dibire ba Agop. Ez hobûnî ho bûyî jî el ba mesîhiyan, yanî mesîhiyan tevn dikirin, ez hevaleke min e mesîhî hebû, ez ho kirime tevnê û min tevn kir. Navê xwe Xanim bû, Xanima Haçoyê Evdo Koko bû, ew jî mesîhî bû. Qîzikan va tişta nekira, tu çû malê mêrî xwe tiştekî pirî eyb bû. Heta bimira xwesî tim digot te va tişta nekiriye û tu ne jinî û ne jinê malanî û ne kebanî û ne tiştekî. Vî hesinî han dikutin û du re va dargure li ber dikutin, va pozgure wê jî di ber de dikutin û va jî hesinê pêşê li pêşê dikutin û rîsî xwe dibin darin. Yek digerîne dibe û tîne. Yek jî va nevî vê gure, gure hiltîne. Ez gure hiltînim û ê digerîne jî digerîne, dibe û tîne. Nevî vê gure, ew dar gure, nevî vê poz gure, nevî vê jî gure. Va jî çînê ew darî çîn e, pê çîn çêdikin, nexşê wê çêdikin. Va jî befş e, pê Dikutin. Va jî qoça pê dikeve hev pê şil nemîne, sist nemîne. Va jî darpişt e. Vaya darpişt e. Va jî sêrek e. Vê re dibên sêrek. Pê hiltînin, pê tevnê xwe pak dorxi derkeve. Va jî masûr e. Hevû e. Vê re dibên hevû, tê re dibin tînin pê çê dibe. Ku ne vabe çê nabe, ne vabe çê nabe. Herekî wezîfake xwe heye. Bes vayê dikutin gerek hesin bin. Wekî dîn gîdar bin, gîdar bin. Hesin nabin. Bes ku qoç dike qoçî xezala be. Ne î miyan dibe ne î bizinan dibe. Qoçî xezalan e. Mamiz. Ew heywan hene. Heye ku Şiklekî dadigirin, purteqalî dadigirin û tê de çînan çêdikin, vê re dibên hical. Û şiklekî din jî heye, eyn bînê vî dadigirin, wî re dibê aşiqlî. Û şiklekî din jî dadigirin, yan kesk û sor dadigirin, yan jî mor û xemrî û gewr dadigirin, wan re dibê çekçekî. Tevin hê ku merî 20 qulaca dadigire. Tê de 25 riya dimîne. Hê ku deh qulac in, panzdeh riya tê de dimîne. Vaya çar qulac bûn, ez heşt riya tê de mam. Nexşa herî meşhûr cem e çînî dernexûn e. Dikine hecal. Ew ya pir çetin çêdibe. Pir û pir çetin. Her kes nikane çêke. Me di çê dikirin binî qîskekê ku dibû bûk, me yeke mezin, mezin pê di ortê xaliya de rêxit, ortê kulava de rêxin, berê kulav hebûn. Di ortê de rêdixistin û me ji malê xwe re çêdikirin, me di ortê de rêdixistin. Me di qîskê me derdiketin, me herkî sisê, çar ê mezin dida qîzan. Edet û teqalîdê me ji berê de me va tevlana çêdikirin. Niha rabûye. Wela niha li Kobanê dîsa pir çêdikin, em pir çêdikin. Bes ez niha dixwazim yanî çêkim û bifiroşim û qîzik cem min ho bibin û ez qîzika ho bikim û eyn me'mela ka be ez kanim qîzika ho bikim û ba bi rizq be.